Meha Temûza 2007an Yeketiya Nîştimanî ya Kurdistanê bi serokatiya Celal Talabanî û Partiya Demokrata Kurdistanê bi serokatiya Mesûd Barzanî lihevhatin vajo kirin bi navê Lihevhatina Stratejîk ku diyartirîn xalên wê pêkhatî bûn ji dawîhatin bi asawarên şerê navxwe, rêvebirina Herêma Kurdistanê bi hevbeşî û nehiştina du îdareyê. Lê ew rêkeftina her zû bi zû rexnên zor ji beşeke hizb û alî û çavdêrên siyasî bû û rêkeftin bi dabeşkirina post û pare û desthilatan wesif kir. Lê piştî hilbijartinên 21 Eylûla 2013 li Parlemanê Kurdistanê jî ku Yeketî bi lîsta serbixwe beşdariya hilbijartinê kir paşan jî partî beref nebû lê gor lihevhatina stratejîk serederiyê digel Yeketiyê bike û li kabîna heştem beşdariyê pê bike we kir ku lihevhatin kal bibe. Tenanet beşeke kadirên navendiyên her du hizban behsê hilweşandinê lihevhatinê dikir. Lê di niha de û li piştî bûyerên 12 Oktobera derbasbûyî careke din behs lê berdewamîdan bi lihevhatinê têne kirin. Bo rewşa nihayê herêmê bi giring tê zanîn. Endamekê Serkirdatiya Yeketiyê jî dibêje, nûkirina lihevhatinê ku li ser daxwaza partî bûye û dibêje jî, dibe lihevhatina stratejî li gorî rewşa niha bihête darêtin. وەکو باسم کرد بە فەرمی ڕانەگەیەندراوە، بەڵام ئاڵوگۆڕانکاری بووبوو و دواتریش چ لە ڕێککەوتنی ستراتیژی بە شێوەیەک بوو کە پارتی بەداخەوە ئەڵێین پارتی سەر ڕای ڕێککەوتن بوو زیاتر بۆ بەرژەوەندی خۆی بەکاری هێنا و تەنانەت لە زۆر جومگەی ناو بەڕێوەبردنی کاروباری وڵات یەکێتی نەک مافی خۆی پێ نەدرا بەڵکو فەرامۆشیش کرا. دواتر پارتی لەگەڵ گۆڕان بە شێوەیەک ڕێککەوتن کە وەکو ئەوی مانای نەمابێ، بەڵام ئێستا کە ئەوان داوا دەکەن و کە بە پێویست دەزانن ئێمەش بە پێویست دەزانین، بەڵام گوتم بە هەڵومەرجی نوێ. Di niha de herçende Yeketî Partiya Hilweşandina Lihevhatina Stratejîk ranagihandine, hevdem beşeke berpirsên Yeketiya Nîştimanî ya Kurdistanê û Tevgera Goran dibêje, ew serqalê encamdana lihevhatineke siyasî ne li ser bingehê civîna Dabaşan ku bi berebûna Talabanî û Newşêran Mistefa li sala 2012 de encam da. Endameke Civata Nîştimanî ya Goran jî dibêje, lihevhatina siyasî ya Yeketiyê Goran Li nava civata nîştîmanî behs li ser hatiye kirin, gotûbêj li ser tê kirin. Her li dûay ew daniştinê de başan meseleyek gelale bû li herdû la, bewey kewa herdû la li rûy fikrî û li rûy siyasî û bîr û boçûniyan bo herêmî Kurdistan û بۆ ئایندەی هەرێم و پەیوەندیی هەرێم لەگەڵ بەغدا و پەیوەندی هەرێم لەگەڵ ئیقلیم و دەولی و و لەسەر مەسەلەی مەلەفی دەرەوە و مەلەفی نەوت و و کۆمەڵێک بابەت لێک نزیک بوونەوە هەبوو لە نێوانماندا. ئێستا کۆبوونەوەی چڕوپڕ دەکرێت لە جڤاتی نیشتیمانی سەبارەت بەم مەسەلەیە و دەمانەوێت بگەینە سیغەیەکی ڕێکوپێک لەگەڵ هەڤاڵانی یەکێتی. بەشێکە چاودێرên siyasî jî rexnê li Fatnê digirin û bi cihgiriya deselata yasayê bi nav dikin û di wê bariyê de ne karê yasa li Herêma Kurdistanê dawî hatiye. Lewra alî careke din penayê bo li Fatnan dibin. مادام ڕێککەوتننامەی دوو قۆڵ و سێ قۆڵ هاتەوە مەیدان بە مەعنا موئەسەساتی قانونی و سیاسی نەما لە کوردستان گەڕانەوەیە سەر مڕەبەعاتی یەکەم و پێشوو تریش لە کوردستان بە تایبەتی برایانی پارتی دیموکراسی کردن ئیتیفاقیەی داوجۆنزی پێ دەرێن کە ڕێککەوتنی دوو لەسەر حیسابی سێیەم بۆیە دەبینی دوور لا ڕێک دەکەون سێیەم دەترسێ مەترسی هەیە ئەوە وێرانکەری ئاسایشی نەتەوەی کوردستانە. Ew lefhatin di demekê de ku li piştî 12 ê Oktoberê a Parlemanê Kurdistanê hatiye jikarxistin û Civata Wezîran jî çend meheke hîç civînek encam nedaye.